Gotinekî pêşiyan heye dibêje, Giyayê hewşê tehl e. Tolik giyayekî wisa ne li her derî bê çavdan şîn dibe. Ji ber wê şînkatiyekî bi asanî û bê beramber mirov dikare bi dest bêxe. Lê li gel me ti qîmetê xwe nîne. Mixabin di aliyê zanistî de feydeyên wê nayê hêjmartin hindî hind zor e. Berê derfet hebû diçûn pincarên weke karî, soryas, kirenk, lûşik, qurat, sîr, rêvas, guhbizin, kevçî, çevir, siyabo, mandî, strehek, hegedan û sêwik û wê demê li gundan kes tolik û pêtpîne nedixwar ger ne ji derman re ba. Lê îro ew derfet nemaye xelk bikaribe ew cure pincarên me li jor behskirî peyda bikin. Êdî niha tolik û pêlpîne destê xurtê xweşmêran jî nakeve. Ka em li vê şînkatiya me ti qîmet nedidayê binêrîn çi sûdên xwe heye. Xwarina tolikê singê mirov nerm dike, kulik, kuxik bi mirov re nahêle. Tolik germbûna laş heraretê tîne xwarê. Mirovên serma taybet kesên persîfik digirin difna wan çilm dike, ava tolikê derman e. Dema we dît di laşê we de werimîn, xweriyan yan hesasî çêbû, ava tolika şîrînkirî û ji axrîniyê vexwin. Hûn dê di demekî gelek kurt de mifayê wê bibînin. Kesên pirsgirêka keveş, xweriyana serî, weriyana porê hebin, xwarina tolikê dermanê herî baş e. Ji ber tolik vîtamîn E di nava xwe de digire, pîr û kalbûnê dereng têxe û çermê laşê mirov nû dike. Kesên zû bi zû difna wan difelite, xwîn jê tê, tolik xwînê radiwestîne. Tolik bêhna mirov fireh dike û dermanê bêhnfirehkirinê ye. Ava tolika kelandî dermanê qebizbûn, dilrabûn, vereşanê ye. Mirovê dengê wan bikeve û taybet ji hemû cure îltihaban re derman e. Spas we me temaşe kir.